Katên we xweş temaşevan û guhdarên hêja. Ez Raman Ehmed dîsa tevî xelekeke nû ji bernameya Kurdî bi hêsanî. Di her du xelekên çûyî de em li ser alfabeyê rawestiyan û me hin taybetiyên tîpan birin wekû mînak pevdeng û cêwîdeng. Di vê xelekê de em ê derbasî mijareke nû bibin. Ew jî mijara kîteyê ye. Waneya sêyem, kîte. Berî derbasî kîteyê bibim dixwazim vê bibêjim. Ê di xeleka yekem û duyem de em li ser alfabeyê rawestiyan û niha jî kîte û di pêr em ê li ser bêje û her wiha em ê mijaran bi serî bikin. Ango em ê gav gav bi zimên de biçin. Ka em derbasî kîteyê bibin. Kîte çi ye? Wekû pênasiyekê ji kîteyê re li vir, ew beşê peyvê yê ku yekcar ji devê mirov derdikeve kîte ye. Ew beşê peyvê yê ku yekcar ji devê mirov derdikeve kîte ye. Çawa yanî? Belkî we dît hin peyv hene gelekî dirêj in. Lê çawa mirov wan parçe dike bilêvkirina wan hêsantir dibe. Yanî çawa? Binerin wekû mînak navê Lezgîn. Lezgîn di nivîsandina wê de, di nivîsandina vî navî de yek parçe ye. Lê çawa mirov wê bilêv dike, vî navî bilêv dike, mirov dibêje Lezgîn. Lezgîn. Ew bilêvkirina ew an xwendina ku em di peyva di navê Lezgîn de em dibêjin, dibêjin Lezgîn parçe yekê ew ya kîteyek e û parçeya din ew jî kîteyek e. Ango kîte ew e, ew çawa ku mirov peyvekê parçe dike ji bo ku lêvkirina wê hêsantir bibe ew kîte ye, ew kîtekirina peyvekê ye. Ji bo ku hîn mijar zelaltir bibe em ê derbasî cureyên kîtan bibin. Cureyên kîteyan li vir bi me bi erebî nivîsandiye eger kesê nizame çi wateyê wê dikare binêre. Yekem li vir kîteya ku ji dengdêrekê pêk tê. Yanî mebest çi ye? Yek kîte carna dikare bibe yek peyv yanî yek dengdêrek dikare bibe kîteyek. Li vir wekû tîpa û yan a min in di mînakê de hîn zelaltir be. Ez û we. Ez û we. Min ê di vir de tîpa û yek kîte ye. Çawa? Binêre tu wexta vê bilêv dikî, tu dibêjî ez, tu diradwestî dibêjî û di pê re radwestî dibêjî we. Yanî di vir de te dengekî taybet da tîpa û ev di vir de bû kîteyek. Ez û we. Em derbasî ya duyem bibin. Cureya duyem kîteya ku ji dengdêrekê û dengdarekî pêk tê. Dengdêrek û dengdarek. Çawa wekû mînak av yan tî yan ba ne di vir de tîpa yekem tîpek dengdêr e ya din dengdar e. Her du bi hev re yek peyv çêkirine ew peyva bûye kîteyek. Av ne mirov nikare di vir de raweste di nîvê vê de raweste û vê carek din bi lêv bike lê mirov yek car bi lêv dike dibêje av, tî, ba. Cureya sêyem kîteya ku ji dengdêrekê û du dengdaran pêk tê. Dengdêrekê û du dengdaran. Wekû mînak, gul, şar, par. Binêrin di vir de tîpek deng deng dengdar, yek dengdêr, yek dengdar. Dengdar, dengdêr, dengdar yanî du dengdar yek di vir de dengdêr. Ev her çend bi hev re peyvek çêkirî ew peyva kîteyek e mirov bi carekê de lêv dike mirov nikare di nîvê wê de raweste ji ber vê yekê ev kîteyek e gul, şar, par. Em derbasî cureya çaran bibin ew jî kîteya ku ji dengdêrekê û sê dengdaran pêk tê. Dengdêrek û sê dengdar. Wekû mînak vir xewn, pirs, bext. Binêrin di vir de. Tîpek dengdar, yek dengdêr, dengdar, dengdar. Sê tîpên dengdar di vir de hene û yeke dengdêr heye. Ev her çar tîpan peyvek çêkiriye ew peyva bi carekê de tê bilêvkirin ew kîteyek e, xewn, pirs, bext. Cureya dawiyê ew jî kîteya ku ji dengdêrekê û çar dengdaran pêk tê. Bi rastî ev gelekî kêm e di kurdî de û hin gelek kes hene dibêjin ku ev peyvên wiha ji du kîtan pêk tê lê em dibînin ev yek kîte ye. Di neyan çaxlêvkirinê de zelal dibe. Stand, stran, stand, stran. Ev binên di vir de tîpek dengdar, dengdar, dengdêr, dengdar, dengdar. Ev tîpane hemû bi hev re yek kîte çêkirine, ev jî ji cureyê dawî bû ji kîteyan. Binêrin di vir de ez dixwazim tiştekî bibêjim. Mîn tîbînek heye, berî tîbînê ez dixwazim bibêjim me di her cureyekî de me got çi, me digot tîpek dengdêr û yek dengdar, tîpek dengdêr û di du dengdar, tîpek dengdêr, sê dengdar û her wiha. Yanî tiştê hevbeş di vir de çi bû? Tîpa dengdêr bû. Ji ber vê yekê me tîbînek li vir nivîsandiye, gotê çi? Dengdarek bi tena serê xwe nikare kîteyekê pêk bîne. Divê di her kîteyekê de dengdêrek hebe. Binê me berê got çi? Me got tîpek dengdêr dikare kîteyekê çêke. Lê di vir de gotî tîpeke dengdar bi tena serê xwe nikare Kîteyekê çêkê. Ji ber vê yekê mercê sereke ku kîtek di peyvekê de çêbe divê ku tîpeke dengdêr tê de hebe. Ev şertekî sereke ye, mercekî sereke ye. Ji bo ku hîn ev mijara kîteyê zelal bibe ez dixwazim derbasî rahînanekê bibim. Li vir rahînanek li cem me heye. Rahînan wekû di erebî de em bibêjin temrîn yan tedrîb. Li vir gotê Van peyvan kîte bike. Yanî hin peyv li cem me hene, em ê wan ji aliyê bilêvkirinê de kîte bikin, parçe bikin ta lêvkirina wan zelal bibe. Binê li vê derê peyva rabûn yan li vir baran yan li vir serhildan. Binê ev peyv belkî hinekî dirêj in û bilêvkirina wan a ku eger peyveke nû be giran be lê ku çawa tu wan kîte dikî Te hêsantir wan bilêv dikî û hêsan dibe ji te re rengê wan û şêweyê wan, şêweyê nivîsandina wê jî bilkî. Li vir rabûn yek parçe ye lê çawa ku tu bilêv dikî tu wiha bilêv dikî tu dibêjî ra bûn, ra bûn. Binê me hevdu parçe kirin ji aliyê bilêvkirinê de lê aliyê nivîsandinê de yek parçe ye. Ya din baran. Min re çawa mirov wê bilêv dike kîte dike wiha ba ran ba ran. Ya dawiyê serhildan serhildan mine hinekî dirêj e lê çawa mirov wê kîte dike bilêvkirina wê hêsantir dibe ji mirov re. Nêrin ser hil dan ser hil dan. Ji aliyê bilêvkirinê ve wiha ye lê ema ji aliyê nivîsandinê ve yek parçe ye serhildan. Ev bû waneya me ye sêyem li ser kîteyê. Ez hêvîdar im mijar ji we re zelal bûbe û her zehmetî li pêş we re bûbin. Bi vî rengî em gihan dawiya xeleka xwe ya sêyem. Di ta xelekeke din bi hêvî me hûn di xêr û xweşiyê de bin û her şad û bextewar bin. Silav û rêzê min ji bo we.